Selamu aleykum. Kî di Remezanê de dimînî bê behr û dixusirî? Yekî bêjê qey hinek hene dimînin behr û dixusirin, em bijin hinek hene. Em îro ji xwe re behsa wa bikin, înşaellah em ne ji wa kesa bin. Yê ewil ew kesê di Remezanê de gunhê wî zêde dibin, gunhê xwe zêde dike, gunhê xwe kêm nake. Dimînê sekinî, sebra wî nîne, teqwaya wî kêm e û xwe Remezanê de jî nû naguharê, wextê guneh hatine filapî de te dît guneh kir. Em jê re dibêjin dayî dora xwe bike, însanê misilman ji dev tiştê helal diqerin ji bo razîbîna Xwedê Tealê, ji bo Xwedê Teala ji bo ji dev av û xwarinê diqerin. Çawa ez nikarim ji dev gunehê xwe biqerim? Yê duê ew kesê gunehê xwe zêde nake, bes gunehê wî yê heyî li cem, teqsîra wî ya heyî, xefleta wî ya heyî dimînê ser xwe naguharê. Em bêjin jê re heyva Remezanê heyva guhartinê ye. Divê em dayê xwe bikin çi kêmasiyê me hene, çi gunehê me hene, çi teqsîratê me hene, neqeba me û Xwedê de, neqeba me û xelkê de divê em her wextî çi tişteka nebaş bê em xwe ji dev biqerin, çi tişteka baş hebê em cem xwe zêde bikin. Yê sê jî ew kesê dikeve di Remezanê de destpêka Remezanê de germ e. Jê hatiye. Sê roja her rojekî sê cizê Quran xwendin. Mizgeft mêjê xwe hemî çû mizgeftê çû terawîha bê roja pêncî bê dehê bê ya 15 te dît sist bî. Weke niha lilesef em mizgefta xwe de dibînin 40 safê me yê terawîh hatin her rojekî diçê te dît safê me kêmtir dibin. Em dibêjin na însanê misilman bernameceka xwe deynê Remezanê de sih roj in ew siwa sih roje de divê ez bitebim xem nake heyva xêr û bereketê ye. Bila ez bitebim û ez ji dev naqerim çi çê bêjî û ez ê sebrê ser bikişînim. Xwendina Quranê, çûna mizgeftê, ez kar, tişt nêdî jî ez divê ez ji ewil de biqererînim ez ji dev naqerim heta taliya Remezanê. Em em hemî jî zanin rojê xêre mezin rojê rojê taliya Remezanê me dehkê taliyê. Newekî dî heye ew kesê wextê behsa Remezanê dike dibêje Remezan heyveka xweş adetê me misilmana em sibhê dirabin sihûrê em roj xwarinê naxwin avê navexin em êvare çine mizgeftê û adetnê me yê xweş in. Û nayê bîrê roja qiyametê an xêr an razîbîna Xwedê Teala. Em bijin na em çi ev tiştê hene hemî îbadat in ne adat in. Ev emrê Xwedê ye em tiştê xwe em dikin îmanen û ihtîsaben. Baweriya me hatiye baweriya me tê ev Remezana hene xêrê wê hemî jî emrê Xwedê ne em biya Xwedayê xwe dikin. û em qenciyê ji Xwedê Teala dixwazin. Divê em haş niyeta xwe hebin, niyeta xwe her wextî nû bikin. Ya dî jî ew kesê dikevine Remezanê de te dît misilman elhamdulillah îmana wî bi Xwedê tê bi roja qiyametê tê emelî wî înşallah hemî taet in. Bes te dît wextê berî kete taeteka piçekî lê giran bê te dît xwe sist kir taeta sivik kir. Mucî ka te çi dikî dibêje mana ew jî taet e. Rast e. Madem hû misilman e, madem hû İmanım hu roja qiyametê tê inşallah niyeta me qenc bê hemî taet e. Bes ev heyva heyva Remezanê heyva barê giran e heyva şixul e. Divê em şo heyva Qur'anê ye heyva ezkara ye heyva mizgeftê ye divê em bi ser xwe bisekinin welew kêmasî bikevê şixulê me yê hinekî dinyayê de meîşeta me de piçekî xwandina me ya dinyayê de xem nake. Vê heyva hinê de heyva Remezanê divê tiştê Qur'anê متعلق Qur'anê ve bi îbadete ve pêşe hemî tiştî bin ew qedrê waş hemî tiştî mestir bê. Vêca xweseyet xweserê wî na xweserê niyet xweserê ne bes ew gunhê wî zêde dibin na ew kesê xêrî wî zêde nebin û xwe nenivîsê ji mexfûrê lehum heyva Remezanê de ew jî tê ji mehsûbê ji yê xweserê de. İnşallah em ji wa kesa bin ew ê em ser bikevin em nexwesirin. Wesselamu aleykum.